Dayê ez mala bavê Fêrîkê Wusif digeriyam. Were ser çavê min kurê me eva mala bavê Fêrîkê Wusif e. Tamam. Cînara gotin. Ser çava birê min ser çava. Tu tu kî dayê? Ez Çîla Çîla Teyo me. Teyo birê Fêrîkê Wusif e. Erê erê. Erê birê min. Ew mala ku apê Fêrîk jê dayik vî ev dere ne? Ev dere erê birê min. Ev dere. Fêrîk vê derê bîye. Ne kurê Usivê Îvo bûn, ne jî şêrê Xwedê bûn. Tilî pêçiyê qelema bûn, berdevkê mîrê hakima bûn. Wey wey wey. Apê Fêrîk dêmegî bi malbatî hûn helbestvan in dayê can. Erê wele. Xulamê te ve quloynî. Xulamê Xwedê. Mal muzexana wî jî gund heye? Erê. Em dikarin herin wir jî? Ça nikarin em ê herin. Em herin. Ey ser çavê ser. Baba tu jî baş î? Baş im. Çonî ser çavê Baş im. Sağ ol. Spas çavê we neyşî. De haydi em herin were xeberdana xwe li wir bikin wî çax. Erê bû. Dayê ana çîlî tu qîza kêyî meriftaya te û apê Fêrîk çi ye pêşiyê we kîngê ku hatine vira? Pêşiyê me ji Qersê hatine. Qersê gundê Yemen Çayirê. Dema şer daw hebîye vî alî dihatine. Ez neviya Usivê Îbo me, qîza Teyo, kurê Usivî mezin. Ez qîza birê Fêrîkê Usiv im. Fêrîkê Usiv kor bim. Xwendevan bûye, nivîskar bûye. Bavê du zaroka bûye, Zoro Zerê. Bira gelek gund hez dikir. Vê derê tam çêkirin. Lê rewanê du cuya tamê wan hebûye. Zarê wî jî xwendî bûn. Zerê Zoro. Ê kor bim. Zoro çiye rahmetê. Lê çi bêjim? Apê me Fêrîk dirêj emir nekir. Dirêj emir nekir, miraz tam taşa nekir. Gele nêt merezê meremê rind dilê wî de hebûn. Wekî rêkê de diçû ez xwe xwe ereba bavê zarokê min hebû em pê biçûna Me îzin nedida xwe bidim sekinandinê bêjin were rûnê. Çimkî ew nava duşirmîşbûnê de bû. Digot min ew nekin. Erê çi bêjim. Tim ewê de bû, tim nava xwezayê de bû asa. Erê. Dayê ez dibînim em bêjin yê we yê ku revîne hatine vira kalkê Usiv reviye hatiye vira. Kalkê Usiv, kalkê Hesen, pîrka Kidê evana reviyane Xezal biye Xezal rêve çiye Xezal. Ew tu dikarî me re mesela Xezalê ça bû metê? Xezal xwe jî zewicî bûye ne Koroxlî ra. Zewicî bûye Koroxlî ra rêva Hesenîkê çaw kiriye Koroxlî kuştine. Qîzeke wê hebûye navê Zûzan. Zûzanê jî ber Xezalê vedişîrin. Xezal tê digihîje cî ew heta Hesenîk serekwezîrê esker bûye. Hetanî Hesenîk tê digihîje wanayî de neferê mala bavê min gelek qir kiribûn. Kuştibûn, gele reviyabûn kuştibûn. Zarê apê Hesen hebûye ya kalkî Hesen. Zarê wî pîreka wî kuştibûn. Zar, zar û jina Hesenê Îvo tê kuştinê. Erê ew. Mêrê Xezalê ji tê kuştinê. Mêrê Xezalê rêva tê kuştinê. Lê evay dihatibûn ber avê wekî derbas bin Hesenîk pê ve dertê. Hesenîk divê ka nefer, kalikê min Hesen divê wele Hatin kuştinê. Divê we çi re min re negot. Do didê xezalê digire. Got destê xwe guliyê xezalê gele dirêj bûne. Got guliyê xezalê du car sê cara destê xwe dialîne. Dibe zare zara kalkê me. Divê haqa neferê me çûn xwişka min nebin. Lê xezal wê demê pê re digîne. Divê qîza min birin veşartin, kuştin nizam. Malxê min jî kuştin. Divê netirsin. Ez ê bibim xweykim. Çavê min zû da ser biye. Gelo kê Koroğlî kuştibû? Cerda Hesen wana kuştine yan hinekê dinê kuştine? Na. Nizam kê kuştiye. Ez wê derê pê nehesiyam te re rast bêjim. Pey re çi tê serê Zozanê? Zozan isa winda dibe. Zozan inda dibe salekê nîşan nadinê. Got Xezal tesmîlî Hesenîkê nedibû. Got got tu tesmîlî min be ez ê Zozanê bînim. Zozan başqe xwe kiribûn. Xezal du roj sê roja ku wira dimîne tê ber avê. Aliyê tilik va. Tê ber avê. Ber ava reş. Erê ber ava reş du çeltê ha dêz dabûne. Dike gazî. Divê boy Xwedê de be bêjin Hesenê Îbo, Ûsivê Îbo, Keda Îbo bê xezala xwişka we devê çem de gazî we dike. Îda kes nizanbiye kinc wan re anîne xurek aniye kes nizane. Te re bêjim kesek elametî nade wan. Tê çavnebarî ça hev nas nekirine tirs xof ser wan biye. Erê de heta eva pê dihesin du roj sê roj temam dibe pê dihesin êdî xezal nayê xezalê nabîne. Ferîgê Yusuf ser wêya helbest jî nivîsiye. Ez xezal im. Xezala Sîpkî, qîza Îvo, xwişka Hesen, Usif, Kidê. Sînor çi yo? Ez ketime ber bextê te. Hela xeberekê ji min re bîne. Gelo Hesen, Usif, Kidê qe xebera min nakin? Nabêjin xayinga me li wir çi dike? Îja dayê ji sala şûn da Rizayê kurê Xezalê hate vira. Te jî Riza dît? Ça Riza Gulê. Oy, hela me re behsa wê bike. Çûne pêşî bavê min, birayê wî gisax dinyayê bûn, dinya destê wan da bû, yê dêrêktir bû, yê dezdar bû, yê nexaga bû. Pê def zirnê çûn rewanê pêşiyê paşê dewletê îzin nedabû carekê re bînin vira. Erê. Dewletê îzin neda îda çûn apê me hevgirtin çûn zor bûn xwendevan bûn. Qe yek tune niha birêm. Çûn şixul dane çêkirinê Riza gulê hildan anîn pê def zirnê anîn mala apê me hemû. Wey cemaet isa bûbû cî gunda tune bû. Isa cemaet hatibû dîtina wana. Zaf rind derbas kirin. Îja dibirine çiya, van jî re datanîn kon girê didan, zirne lê diket. Derbas dikirin rind. Çendek temam bû karê wan kirin, derbas bûn hatin. Derbas bûn hatin, wext wade derbas bû me bîst ku Riza biribûn derzî kiribûn çi kir çûbû gotibûn miletê me wê derê ser erf edetê xwe ye. Gotibû zaf rind derbas dikin kesek ji wana xeber nade. Eva Tirko bir çû çi anî serê Riza Riza kuştin. Gulê jî pey re hişê xwe enda kir kerbî. Me xwe xwe nedîtiye, me bihîstiye. Me xwe xwe nedîtiye. Min zaf hez dikir wekî ez herim wî gundî. Lê nehate standinê birê min. Tu yê rojekê bê kurê te yê te hilde bibe gundê Qizilqulê. Em ê niha ça herin ser gora Ûsif, Hesen, Kidê, Apê Fêrîk, tu vêyî ez ê te bibim Qizilqulê, Qizilqule jî gundê mala bavê Casîmê Celîl e. Gundê Celîlê Celîlê erê. Em wê derê herin ser gora Meta Xezal jî. Helbet erê de. Hesen, Ûsiv, Kidê dibûrî dimînin. Bê dibûrî ha dibûrî weyla Xwedê çiyayê dibûrî xirab kirî. Mezelê Ûsivê Îbo, Hesenê Îbo, Keda Îbo tê de dihêwirî. Nê bala xwe dayê dengekî ji bavê min kirin gazî. Got teyo şevekê were virî, em ê pirsa nefera ji te bikin me re derbas kî şev bihêrî. Erê birêm. Ez gelekî zanim hinekî bêkêf. Tu helbestê apê fêrî gelekî zanî ne wisa? Hey zanim hey bîra Hela yê zanî me re bêje dayê. Quling kişiyan çiya xwe hesiyan. Geliyê kûrîn kirin xweşîn. Av hilkişiya berf dakişiya çem xulxulîn ewr kimkimîn keç xortê kurd çiya bûn mêvan. Yazix kor bin birê min. Hatiye sala 2025an Kurdistana em hê bin destan. Eva min ser da zêde kirine. Min ser da zêde kirine. Gelekî zanim min sûtka gotiye lê niha nexweş. Te ber derê malê ji me re yek xwend. Ewa kîjan bû? Te digot mizgîniyê bidin min bêjin. Ay bîram çû jî birêm. Na cîkî jî lê kiriye. Xwezî ev qelem defter destê min nîbiya. Gêziya soqaqa destê min biya. Lê tenê qers Kurdistan welatê min biya. Ax xwezî me bidîta. Ça yazix ez ê bimirim ez nabînim. Î ez ê zarê xwe re bêjim ew zanin ez hez dikim. Ez ê bêjim ez ku dimirim werin ser mezelê min têkin gazî. Bêjin mama Kurdistan şên bûye, serok azad bûye. Min gelek dixwest. Ev hesreta dê û bavê we bû jî, kal û pîrê we bû jî, ne wisa? Gelek, gelek. Wekî dibû êvar ûdekê de topî hevdu dibûn. Xeber didan me hingê heqo fehm nedikir em çûne îşkola. Me nizanbû kê derê çi ye, seba çi xeber didin. Yanî na me yê gelek gilî ji wan hildana. Apê Fêrîk vî gundî de mielimtî kirine? Ji dayikê bîye vî gundî vira xwendiye çiye Elegezê jî xwendina bilind xilas kiriye paşê derbazî Yêrêvanê bîye çiye kursê çavê min birş. Ev mal jî xwe xwe ava kir, xwe xwe çêkir. Xwe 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 çêkiriye carna şagirtê wî ya yê îşkolê dihatin alî dikirin. A hestatiya vir jî destê xwe ve xwe xwe kiriye. Erê xwe xwe tenê kiriye. Tenê tenê. Dû re ev der bû mal muzexane he? Erê aha. Gele cor tên. Cimat ji welata tên. Heciyê Cindî ew jî hem zavê malê hem xarziyê malê. Erê kurê me ta bavê min helal e. Em jî xarziyê wan e. Ew na bereka bavê xwe da jî digihîje mala bavê min. Kurê wî tune bûn. Qîsê wî hebûn. Ji nava min Zeyneb Rame. Çi we be wê be kulfeteke baş, heyf, qedirgir. Dihatin gel mala bavê Fêrîkî Ûsiv da diman. Hingî tamê Fêrîk vira nîbû, helê cihal bû. Ki dihatin wê derê temam, dihatin daçî, qîzê xwe li dida dihat. Fêrîk xwe jî zavê Heciyê Cindî ye zaten. Fêrîk zavê Hacî. Meta Ferîda min sala 2007 û 2008 û ez hatim min dît ez ez bûm mêvanê wî ya. Min zoro zerê bi çavê serê xwe wê gavê dîtin. Ey mala min ê. Erê ada amojna min sabû ez tevî Ezîzê kurapê xwe em tevî zerê çûm Yêrêvanê me Jina xwe min anî hat vira, mal vira şîna wê çû. Hey bû bagereke esa me hilda. Hêna zorû da jî ez çûme ew bû min Ezîz em biketana binê avariyayê Ezîzê kurab. De cihal bûn, mezin çûbûn, cihal bûn. Çi hebe gazî min dikirin ez diçûm. Ew ê Fêrîkê Wisiv ez dibînim çiyayê Qemer, Qemerdaxî, navê Zozana, Dubirî, gişka yeko yeko dibêje. Erê erê. Çiqa çil û çiya hez dike? Gelekî hez dike çil û çiya, peya riya da diçûn. Erebe tijî bûn. Ew ereba siyar nedibû. Deşt zozana re çûriya xwe dadigerand wan dera dinêrî serê xwe dikir ber xwe. Kê zanibû ew çi dibêje, çi dinivîse. Lê felekê nehişt. Felekê nehişt. Meta Frîda dibêje, dibêje Fêrîk dikete odê derî ser xwe de digirt, Digo em ber be nediçûn. Me zanibû Fêrîgê tiştekî binivîsîne. Go Fêrîg dinivîsî, xelas dikir, dikete hemamê. Vê carê xwe dişûşt, av xwe dikir, îja distiriya. Îja min dît, min dît niha Fêrîgê, Fêrîgê neviyê wî jî, neviyê virê wî jî. Wî jî navê Fêrîg bide, ew jî distirî. Ey canê min. Erê dayê can. Erê birê min. Sîng û berê kema gozel ele gezen Vê baharê wî xemilye rez bi rez e. Sîng û berê kewa gozel ele gez e. Vê baharê wî xemilye rez bi rez e. Memkê yarê ser bedenê cotkanî ne. Hala sûret mîna konê kurmancî ne. Memkê yarê ser bedenê cotkanî ne. Hala sûret mîna konê kurmancî ne. Min got yarê tembûr destê min de heya. Were nakê xwe kerem ke cotê gulya. Min got yarê tembûr destê min de heya. Were lawkê xwe kerem ke cotê gulya. Gobey tu yo por û guliyê min qurmasin. Yekî mîna te bê sewdan û bê heşin. Gobey tu yo por û guliyê min qurmasin. Yekî mîna te bê sewdan û bê heşin. Sîng û berê kewa gozel ele geze. Yê baharê wê xemilê ez bi reze. Sîng û berê kewa gozel ele geze. Vê baharê wê xemilê rez bi reze. Memkê yarê ser bedenê cotkanîne. Xala sûret mîna konê kurmancîne. Memkê yarê ser bedenê cotkanîne. Xala sûret mîna konê kurmancî ne. Kirine çinîne. Çinî. Roj xêra we, roj xêra we. Ay ez bimirim. Birê bavê min. Birê bavê min ê ezîz. Xas xavanê mala bavê. Amojna min rehmet te be. Ax, heyfa te tu ça ketî erdê. Got derê tirbê me hilbirî. Tê da nedî tilî pêçî qelema serê aqil dêmê gulî. Axî gora da bavê zare zoro zerê çawa rengirî xwe gwêrî Birê bavêm sed heyfa te Birê bavêm xwazî tu sax biya hî bavê min biya wey biray Birê min şîrin hûn gijî xwast bûn xawan bûn aqil bûn xwandî bûn. Wê ça be? Zoro. Min ça qêmîşî te kir birê min. Ma hat rewanê tanî perê min. Tayê tenê ye, tayê tenê. Kurapê min, ezîzê min. Birê min. Min got bavê Zoro dima çiyayê Pampê vî dibûrî. Lê dixebitî mişkê mûrî sed heyfa bave kur çawa çiya dabûne axê xalî. Çavê min birije. Ez çîla berê nînim nikarim we re bêjim birê min. Tayê tenê. Tayê tenê. Tayê tenê birê min. Wî wî gula govenda. Gula govenda bavê torin. Wî xasê mala bavê min. Xasê mala bavê min ez kê re bêjim yek yekî bedewtir e. Yek yekî cahiltir e. Qurbana we bim. Ey bira erd paya bide Xuda. Çiqa şêrê Xwedê Xuda hinda kirin. Bira erd paya bide xwe birê min. Birê min bavê min. Îda esa zaf in em bîr dikin. Eva apê min Şiko ye. Lê mala me. Eva kalkê Mûsiv e. Eva pîrka min Cemed e. Ax. Zînê can rame rihê wê be. Ay. Şiklê kî canî. Zîna eva ew mala em tê de ew kulfetê. La çavê min rişiyoy. Sewa te Zînê. Zînê çû. Heyfa te. Heyfa te. Ey, were birê. Helbestvanê gewre, dilê te, dê û bavê te tim bi hesreta Yemen Çayirê welat şewitîn. Ez li Yemen Çayirê hatim bavo. Yemen Çayir hema kêleka gundê min e. Wek gotina Apê Hecî, Çayir çîmenê Yemen Çayirê pir bedew in. Helbestvanê gewre Fêrîgê Wisiv, Milet dema lê dinêre dibêje Eman Çayir. Rehet razê. Zarê Yemen Çayirê heft salî te zanin Fêrîgê Wisiv. Te mîrateke wisa îştiye bavo can. Ne tenê gundê Sîpanê de. Ez zanim, te ev roja zanibûn. Te zanibû gundê Bazarcixê hema kêleka Yemen Çayirê Ayhanê rêkeve bê ber gora te. Meta Frîda, Ez sala 2007 de hatibûm mala min ê wê çaxê ber mala xwe bû bûbûm mêvanê wî ya. Zoroyê bira jî hatibû em rûniştibûn. Lê niha wê jî vê dinya derewîn koça xwe bar kirin çûn em benda roja xwe ne. Rehma Xadê we be, we mîrateke mezin hiştin. Xatirê te bavo. Ez hatim fêrîgê nebiyê te, meta çîlê mêvandarî kirin. Rojên pir bextewar min derbas kir vî gundê te de. Wek te meşiyam çiya û mêze kir çayirê gundê te. Gundî derketine bîçinê ez heyran. Rehma Xadê te ve bavo. Xatirê te, xatirê te, xatirê te.